Dema ku endamên Şaredariya Minbicê li vê derê karê xwe dikirin ji bo avrêjê rastî termekî hatin û bi berdewamiya kolandinê si term li vê derkê dîtin û derket gova gorekî komî ye di dema DAIŞ de pêk hatiye û li vir kirine erdê ye. Di nava terman de zarok jî hebûn û jin jî hebûn. Li gorî ku agahiyên me bi dest xistin hemû termên hatin dîtin ê sîvîlan in û digotin ku çavê wan girêdayî ne û destê wan jî girêdayî ne û bi fîşekekê di serê wan de hatine kuştin. Ev der dema kontrola DAIŞ de meydana zindanê bû û ev avahiya gewre li pişt me zindana DAIŞ ya herî mezin li bajarê Minbicê bû. Tê zanîn ku dema DAIŞ li vir bû û deverên di bin kontrola DAIŞ de bi giştî bi hezaran sivîl wenda bûn û ta niha xwediyên wan nizanin hatine kuştin an nehatine kuştin û nizanin li kê derkê ne. Li dem bi dem li deverên di bin kontrola DAIŞ de bûn gorên komî tên dîtin û bi sedan term tê de ne. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Minbic.